هزمێک و بێدەنگیە خۆ پەرست هەتا دبێدەنگیە خۆ دەبووم سەنم من دهلوەشینا خۆ داوا کرد هەتاکو شەوق دناوە دەم دەمر سڤکردنە نەفسێ گونەهەنە خەمیە خەریبێکی مایە بێوار ئەزم ئەو دۆختۆرێک و برینە خۆ دناو نەدەم دەکرد بوو کاخز و بار من میزانên xwe tevlihevkirin heta ku yê giran bûye sivik û tiştekî tune di çavên min de bûye star û bûye rizik winda me dina ez de û ez ji min dikena min zindanên fikrê ava kirin من ناولê kir hena mesaj kurene bi peyvên rêzkirî û valaye mesaj bi dilekî ye yê ku di nav xofê de hîn li peyaye qedra xwe kêm neke heger axîna te bibe derya û çem tu esilî her çi xas di nav te de winda bibin dem ez bi pîvoka peyvan dilîzim û zimanê min di peyvê de ziwa bû wekî yek ku emrê xwe dinivîsîne bi pergekî li ser kefa dest winda bû ma tu westiyayî erê wallah lê westandin zayîna rûhe ne her winda bûn binketine ne her bêdengî nalîn û nûhe şibandina min bê hempaye wekî deryayeke bê pêl û lerizîn ez di serê şikestina xwe de rawestiyam li benda bilind bûnê me bê tirs û bezîn sivikkirina te ji bo xwe re ew birîna ku qet derman nabe qîmeta te ne di tiştê ku şikestiye de ye qîmeta te di wî tiştî de ye ku di nav xelozê de xurt maye mesajek ji bo nefsê berîk û ji bo xelkê